Derbarê penaberan de ez vê yekê jî bêjim ku li Bodrumê Tirkiyê dîsan jî gemiya ku dixwast koçberan bibe Yunanistanê di deryayê de bin av bû 18 kes di avê de xeniqîn û jiyana xwe li dest dan. Li gorî medyaya Tirkiyê gemiya ku dixwast 32 koçberan xelkê Sûriye û Iraq û Efxanistanê ji navçeya Moglaya girêdayê Bodruma Tirkiyê bibe girava Kilimliya ya Yunanistanê di deryayê de bin av bû. 18 kes ji van 32 kesan xeniqîn û jiyana xwe ji dest dan. Hat diyarkirin ku hêzên deryayên Tirkiyê cenazeyên wan 18 kesan ji avê derxistin û her wiha 14 kesên ku di vê keştiyê de bûn jî rizgar kirine û ji aliyekê din jî hat xuyakirin ku hêzên ewlekariya deryayî yên Tirkiyê di encama operasyonekê de li ser deryayê li Bodrumê du qaçaxçiyên ku dixwastin 20 koçberan bibin Yunanistanê jî girtin. Wek tê zanîn Tirkiye di van demên dawiyê de bi taybetî jî piştî givaşa Yeketiya Ewropayê êdî operasyonên xwe yên li ser qiraxavên ku welatê xwe de ku koçber tê de derbasî Ewropayê dibin xurt kirine.